Birîneke kûr di dilê dilê her Kurd perwerekî de bi û dilê miletê Kurd de bigiştî û dîroka Kurd û Kurdistanê de û di dilê her Kurdekî de birîneke kûr dihêlin. Mamostayê hêja Nemir Ednan Bavê Aras endamê Komîteya Herêmî ya Demokratê Kurdî li Sûrî û berpirsiyarê ragihandinê a Partî Rêxistina Domîzê. Xwedê jê razî Bavê Aras di sala 1958 de li gundê Dêrûna Qulinga ji dayik bûa. Tevlî metirsiyên ku ji aliyên rejîma Be'es ve hebûn li ser gelê Kurd bi taybetî û tevgera siyasî bi taybetî û tevgera siyasî. Lê Nemir Ednan ew neditirsa û kesekî wêrek bû û her tim di bala wî de bû serxwebûna Kurdistanê. Em sersaxiyê ji malbata xebatkar Ednan Beşîr re dixwazin, ji heval û hogirê wî re dixwazin, ji kes û karê wî re dixwazin. Amadeyên birêz, îro em dilekî xemgîn di huzûra xebatkarekî mezin de sekinîne. Ew xebatkarê ku îro em dilxemgînî sekinîne, sedema dilxemgîniya me tê di xalê sereke. Xala yekem, ku îro ev hevalê ha me ji nêzîk nas kiribû weke xebatkarekî çalakî gewre, weke kesekî xwe yê helwesteke netewiyê pilebilind bû, weke xwes kesekî xwe yê hestekî netewî gelekî gewre û hêja û delal bû. Mamosta Ednan di demeke zû de ji nav me bar kir. Hevalekî di destpêka şoreşê de, di pêşandanên pêşî de bi qehremanî, bi dijwarî, bi dilsozî kar û xebat dişopand. Ew mamosta Gemêrxasê wilo di nav Kurda de ji dîrokê û afsanê ta wek niha berdewam in, ev e dihêlê ge ev milet bimênê xwedî dilsoz û karkerî û xebatkerî. Em dibêjin ew pakrewan a. Ji ber ku tim di jiyana xwe de kar û xebat dişopand ji bo azadiya miletekî bindest. Bira Vemra li ber ma ev çira. Xembar kirin xwişk û bira, zêda kirin ev derd û şîn. Li me zêde bûn derd û bela, ji nav me çûn şêx û mela. Bihar li me bûye çila, gula rengê xwe kurine xwîn. Kula te daye ser kula, êşa te xencer da dila. Xweşî li me bûye xela, Em bûn sêwiyê te xwîn şêrîn. Heya sax bê naçê ji bîr bavê Arasê merd û jîr. Li meydanê çeling û şêr li dibistana herdem dixwîn. Bavê zana xebatkar bû. Ji ber welat evîndar bû. Li pey dozê biqerar bû herdem her der dikir aştî û jîn. Ketî rêza bav û kala, karwanê nemr û hevala. Bûyî mêvanê delala, li wê bihuşta pir xweş û şîn. Em ê dozê berdewam kin, xewna dilê te hişyar kin. Em ê ala rengîn rakin li berza.